Li sala 2014 de û rêkpekê DAIŞ dest bi ser bajarê Mosilê de kir û xwe di evî bajarî de û bi taybet li Mosila kevn heşar dan. Ji layekî ve çeper ji xelkê sivîl dirust kirin û ji layekê dî ve çendîn karmendên hizbî û hikûmî sêdare dan. Birs û tirs bûne diyarde di nava xelkî de. Her li evî bajarî ragihandina Dewleta Îslamî hate kirin ji layê serkêşê çekdarên DAIŞ ve Ebû Bekirê Bexdadî. Hawlatiyên Mosilê demê behsa roja keftina Mosilê dikin û hatina DAIŞ gelek serbor dihêne bîra wan û dibêjin em tu cara ew ê rojê ji bîr nakeyn. Dema hatin li gel kesî neaxiftin û êmnahî parastin û gotin kesên serbaz vegerin kes li gel wan neaxivê û dergehê topê vekirin, piştî çendekê rêk hemî girtin û dest bi kuştina wan kirin. Bi Xwedê bira ew hatin bi navê Îslamê û bi navê olê. Demê hatin xwe kirine kesên xweştivî û dîv da jehra wan derkeft. Em wekû xelkê Iraqê her kesê bêtin rehmê bi me nabit û bi tenê eger ewan şeref û wijdan heba da rehmê bi hejaran bin. Şehab Ehmed êk ji ewan kesa ye ku zêdetirî sîh kesan ji xizm û kes û karên wî hatine kuştin li serdemê çekdarên DAIŞ. Û dibêjît ez nikarim carek din vegerime Mosila kevn ji ber yadgariyên evan kesa. Jiyana me ya aloz bû. Her kesek li beramberî te rawestiyaba dabêjît xwe dirêj ke û li ser cadan mirov dikuştin. Me bîranînên gelek nexweş yên kuştin û serjêkirinê hene li Mosila kevn. Ji ber wê yekê naxwazîn vegerîn û heta niha term li jêr kavilan mayne û derneanîne. Der encamê hatina DAIŞ bo ser bajarê Mosilê bo sedema kavilkirina zêdetirî 12,000 xaniyan û teqandina zorbey avahiyên hizbî û hikûmî û xirabkirina gişt mezargehên bajarê Mosilê û kuştina bi hezaran ji hawlatiyên sivîl. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mosil.